Piştî gihiştina şehîdên Rojavayê Kurdistanê merasîmên ji bo behîdarî û sersaxiyê têne pêşkêşkirin û bi hezara welatî û şandeyê partiya û rêxistinên civakî herikî binê konê şehîdan û tekez kirin bi xwîna eva şehîdan projeya netewî tê bi cîbicîkirin û dastana rizgarkirina xaka Kurdistanê têya neqşandin. Rengê pêşwazîkirina cenazetê van şehîdan diyar kir bê hejêker û leyengirê van lehenga heta çi astê hejêkerê rêbaza pîroza Partî û Barzanî ne. Em dizanin ev grûpên tundrew êrîşê deverên Kurda dikin dijî projeyê neteweyî cenabê Serok Mesûd dirawestin lê em tekez dikin bê ev proje roj bi roj ciyê xwe digirê û em hemî çê Endamên partî, çê serkirdayetiya partî, çi layengirên partî amade ne ku heta dilopek xwîn di laşê me heye em berevaniyê di ber xaka pîroza Kurdistanê de bikin. Encûmena Niştîmanî ya Kurd dibêje, sînorê di navbera Kurdan de bi xwîna evan şehîda têne weşandin. Ev şehîdê pêşmerge şehîdên Encûmena Niştîmanî ya Kurd in. Ême em Encûmena Niştîmanî ya Kurd xwediyê xaka Kurdistanê ne. Em pêwîst dibînin her cihekê ku pêwîst bê pêşmerge di sengera de bin. Ême em ê li wir amade bin. Sînorê di navbera Kurdistanê de ew sînor hatin rakirin ji ber ku erkek netewî ye. Fedekariya Pêşmerga coşek mezin dike di nava qîz û xortên Kurdan de û ciwanên Kurd jî tekez dikin ew amade ne rêya hevalên xwe bijopînin. Destpêkê em xwîna Şehîd Basil miletê Kurd hemî pîroz dikin. Em weke xortê Tilxenzîr em amade ne xwîna Şehîd Basil li erdê nehêlin. Bijî Kurdistan, bijî Serok Mesûd, her bijî Pêşmerge. Em weke keçî û xortê Kurdistana Rojava em amade ne rajin çeka Şehîd Basil hevalê wî Berevanî ji ber axa Kurdistanê de bikin û em xwîna Şehîd Basil pîroz kirin her çar parçeyê Kurdistanê. Û xwîna Şehîd Basil û cemî şehîdê Kurdistanê em pîroz dikin. Em keciwanê Kurd em îro musteed in em xwîna xwe birjînin ser axa Kurdistanê hemiyeke ne bes parçekî têne hemî parça û bijî Kurdistan bijî Kurd û Kurdistan. Şehîdên Rojava yê xwîna xwe bi qehremanî di ber xaka Kurdistanê de rijandîn, giyanê wa bi coş û germahîkî mezin li Rojavayê Kurdistanê hate pîrozkirin û malbatê şehîda jî dibêjin hîvî ew e xwîna evan şehîda bibe rêya serxebûn û dewleta Kurdî. Îsmaîl Elî Ark, Gundê Tilxenzîr.